قوات بشتري سپاس بخیراتی ساو قالك سباس شتكن اما شباني هجام نهاجي لدكانا هوالا ياسمين هوالا ياسمين جنك اسناف تكون ديك عبيه دي وجد بين الكبابا تشيتكو الخوارنجه ديناره هم هاد خوازن هوالا ياسمين كجمر بحثا كاري خوبك مرحبا اشتر قوات بشتري سپاس شتكن buraya kar dikın, dışalım. her bir işleri. Spas. Yani vanjinek kar vermeye gırtın az per kefam juanti. Ama ne bejinde? Yani brastik jin kuva karevat kin merif pe kef kaçtı be. İşte ek peşya xudu grejişine brastik. İşte kumuditiye. Hani mer hatta cikit kare bigre mufam ki ek peşya xudu grejişine. Cemmi peşya ona girt. Zaten kereki peşya. Kujin vakti ku bimşin kes kare peşya wan bigre. Vakti di av kurad be o tişl berna sekine. Ay kare jinevaye mesela jin kare malet ki zaroka xodit ku te kare der vejit ku o kare dikana o am vejin karga hajit ki. Jberber yani ku mer hayat etkin jin peşya wan kes nagre. İşte kujin bixwaze kesin kare peşiye bigre. Yani kare jin proje hatiye. Em wî qata jinê carna nabînin. Yani em jin bixwe qata xwe nabînin. Çünkü zarok hene, mal heye, karê malê heye. Di sera karê derve jî wexta ku hebe. Yani ne tişke rahat eviye. Wexta ku jin viya zanibe xwe zanibe ji xwe nemer kes nikare peşiye bisektir. Ev rêya xwe veke, ev peşiya xwe veke. Zegem mere peşiya xwe veke. Valla Yasemin em bivêjin ku wek jinek ciwan, dayîk Kurd dayîk. Wextê te dest bi vî karî kirî mesela em bêjin hevseriyê te hevalê te qarşî derneke got çi işler mesela alîkariya te kê işler. Hevserim alîkarî mir kir. Yani wî ji mir engel dernexist. Wî xwest ku yani bike yani. Behevron Em dikin hevran bikin. Lê ama mevê zihniyetê serê insana ku dernexistiye eleştirî pirat. İşte jina te çima vî karê dike, jina te çima li vê derê. Me gone da, me devam kir. Îro min ji bina nanê xwe li vê derê ne, kes nan nade merva. O em jî nelbenda nanê kesî ne ji xwe. Ji berê em karê xwe dikirim, gona nekesî jî, ji xeberdanê kesî jî. Îja meriv vî hawê eğer devam bike, di her awî de, di her aliyê de meriv ji xwe gona dekesî. Ne sadece ji buna iş ya da kar. Ev çend salê tu vî karî dikî? Ne sal ama Ne sal maşallah on yani dem dirêj yani. Te yani te çawa dest bi vî karî kir? Çawa dest Te çawa qarara xwe da tu vî karî bikî? Karê me bû ji xwe hevserê min vekir, hevalê min Ferit şo vekiribû wê kar pêk banîne. Milê nihêrt alîkarî jî lazim e. Ji goriya zarim alîkariya te bikim yani gon nav gunda çav ve ew wisa fikirî ew ji xwe fikirî. Migo nav gunda migo kes nan tê dide me nade me. Em ê bi hev re bikin. û me dest pê kir, ne sal em vî karî dikin. û me wisa dest pê kir wan meşînin. Her bijî. Spas. Niha diner mesela jin kul derek de. Mesela derin karî arda dikin karî. Ji ber per eleştirî nayinde çima karî wa bikin. Mesela çima karî xwe dikin veya yani karî ji arda hem rahat derece hem karî mereye ji wî karî eleştirî nayê ama çima ji veya yani rexnetên ji bo veya çima jin dixebit yani çima yani piranî jî li nav gund çima hani gundê çima loquntelê vekiriye xwaringeh vekiriye çawa dixebit jin dixebit. Genel olarak zihniyette insan da yaş mevcut. Hene karşı karı jine tene aliki yani insan da aliki dibe via vi karı jinaye. Çape kirne karı jina jinve dere bir şoğle perspektif tetune fakat ezana ne karı mesela keşke ki benim berdesti xol vrab meşolandın çırak. Daha
çırağı me hene berdesteme ku sipariş adı lavukun. Ez nikarim keşkeki biyim. Çünkü çavi insana da bir ne rastı. Jber yani ana ez bir işi ilvedere dikim jî hinek insan rast nabinin. Jber ama ez mektep xwendu bana, min üniversite xwendu bana, ez biçûma çi karî jî me bikiran halim sorun pirsgirêk ziyade tune bû. Ez vî ejî vê paylaştirî dikim. Ez ki wexta ku yek li ber min gotinkê awa bêje, ez direk eleştirî dikim. Tepkiya xwe nîşan didim. û nerastim diye tişkî pir şaş e. Wexta ku kar be tev kar e, şoxlandin be tev eyniye, derva be tev derva ye. û çima yenî hûn vî hawê sınıflandırmış dikin. Ez vê eleştirî sürekli dikim. İnsan ki kul ber min xeber bide eleştiriya dikim yani. Niha zarokê te jî hene. Evet. Niha karê malê û êvira işter çawa tê mesela til malê li zarokan darî wan birê dikî çînî mektebî û li vir jî tu tê serkarê xwe işter zor nayê. Zorunay heye tabii yani her du dehab kurê min hem ki xîza min heye. Kurê min mezinin. Yani ez pir ez bêjim wan ser xizmeta serdestê wan dandî ji wî xelas bûme yani ew xizmeta xwe dikarin bikin ez navên zilamın me hinek jina ez kar jî wan dikim. Keça me biçûk e salûnî diye. Hinkî keça xwe ez zor bû dibînim. Zor e yani ez malê hem kar hem zarok hem ra. Zor e ama demek ki etkarim. Karî tê karî bêjî. Hema xwezî niha tu bêya dihe berdestê min niha. Xwezî tewane jî te du keç. Mesela bira qeher mektebê jî te da hinekî wan baniya. Bira berdestê te bira keç bişixuliyana. Bira beelim yana bira çavê miletê de hî beelim. Weke hani jin jî karin vî karî bikin keç jî karin bikin. Ez fikirim çend kesan jî mesela ji wan xwest mesela bira keçê werin berdestê me bişolin. Çünkü karê keça yani karê jinê ku dike û ê ku mêr dike di ara wan da pir ferq heye. Mêr çixwasa temîz be jî nikare nîvê jinê jî temîzî bike. Evra jî vî karî jî temîzî jê lazim e. Ez dixwazim mesela dewsa her du lawika da keçik bana. Ya yek keçik bana li ber destê min yek lawik be. Fakat hani ku li gund evê ku keça wan bişîne evê derebêje vî karî bike pir kêf. Vê jî ez emînim ku tê vê jî tê karî bî bikî tê. Yani ku te vî karî kirî tê millet te dinerin, dayîk te dinerin, tu çav serketî li bira wê tê vê jî bîn tê keça jî bînim wê bixebitin. İnşallah. Ez jî buna ez kar bikim yani ez ê bikim. Ez ê kim başarî bidim de seni zanim. Wekî tê çi xeynî mesela xeynî karê tê bira. Rojê te çawa derbas bin malê li bira. Mesela jin tên dibê mesela kajmer kebaba çêke. Tên. Tê. Jin ku min dibîne li vê derê tê. Ez emînim gelek jê kêfa wan jî tê tu vî karî dikî. Ê kêfa wan jî tê hene. Yani tên yani mesela zilam tenê be hani ku ji ber ku gund e ji ber ku ev derkevî zilam ku tenê bin jin cesaret nake derî veke bêje ji mir kebabekî. Fakat ku min dibînin tê. Yani tê rû dinêjî, tê nanê xwe jî dixwin, tê zarokê xwe jî mesela çê dikin dibin. Gelek hene yani tê. Vê jî pir tişkî xweş e. Pir tişkî xweş e ji bo jina, ji bo gund. Yani tişkî hêja ye ez wav vê jî. Gelek spasiya te dikim. Mala tava bi qawet bişter e. Her bî jî ji te re em pir kêfxweş bûn ku tu vî karî dikî, ku me telser vî karî dît.